Silav, rêzdarî û girêdanê xwe pêşkeş dikin. Hevalên hêja gelê me yê bi rûmet, cejna vejînê li we hemiyan pîroz be. Em 41emîn salvegera pêngava panzî tebaxê cejna vejînê li Rêber Apo pîroz dikin. Silav, rêzdarî û girêdanê xwe pêşkeş dikin. Em cejna vejînê li tevayî gelê me, li gelên heremê, li dostên gelê me, li dayikê şehîdan, malbatê şehîdan, li tevayî hevalan, xebatkaran pîroz dikin. Em Tevayî şehîdên şoreşê di şexsî fermandarên nemir Rêheval Egîd Masûm Korkmaz, Rêheval Fuad Elî Heydar Kaytan, Rêheval Riza Altun, Rêheval Nûretîn Sofî, Rêheval Koçero Riha, Rêheval Delal Amed, Rêheval Zîlanan da bi bîr tînin. Bejna xwe li hember bîranînê wan ditewînin û sozê me dayî wan em cardîn dubare dikin. Heman demê şehîdên me meha Tebaxê. Hemiyan em di şexsî şorişger û fermandarê hêja Rêheval Zekî Şengalî, Rêheval Atakan Mahîr, Rêheval Rêzan Cawîta bi bîr tînin, li hember bîranîna wan serê xwe ditewînin, sozê me dayî em cardîn dubare dikin. Em ji bo tevayî şehîdên qehreman dibêjin, Ey şehîd, bira dilê we şad be ve her tim ala we bilind be û doza we bi ser bikeve. Hevalên hêja, gelê me yî bi rûmet. Di dîroka Gelê me de pêngava panzî tebaxê mîladek e. Roja qetandina zîncirê koletê ne. Li hember koletî, li hember mêtîngerî serî rakirine. Di wa tarîtiya wî demî de derketineke wisa ye dîrokî di civaka Kurdistanê de guhertin û veguhertinê pir bingehî bi xwe re ava kirin. Pêngav belkî bi çalakiyê çekdarî dest pê bû lê tenê ne çekdarî bû. Halê xwe yî îdeolojî, siyasî, civakî, çandî hebû. Civak li xwe geriya, li xwe pirsîn bi rê xist, li xwe vegeriya. Civakê wisa di hundirê xwe de şoreşek fikrî, şoreşek civakî, çandî pêş xist. Şoreşa jin pêş xist. Pêngava Panzî Tebax ji bo gelê me bû serdema xwe ji nû ve avakirinê. Wisa vejîn çêbû. Wisa bû şoreşa vejînê, hebûnê û azadî. Va pêngavê dîrokî di gelê Kurdistanê de ruhekî netewî pêş xist. Li Kurdistanê û li herêmê ala azadiyê û demokrasiyê bilind kir. Ji bona wê rojeke dîrokî ye û dibe her tim di aliyê. Gelê me de bi şademanî be pêşwazîkirin. Gelê me yê hêja hevalên bi rûmet. Weke tê zanibûn bi banga Rêber Apo a 27 Sebatê re Tekoşîna me ket qonaxeke nû. Em bi biryarê Kongra pkk a Danzemîn de girêdayî ne. Cardîn em bi banga Rêber Apo a 19 Hezîranê de girêdayî ne. Ji bo pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk bi ser bikeve, tiştî li ser me dikeve em ê pêk bînine. Lê belê kewa aşîtî bi yek baskî nafire. Kew ji bo bifire divê du baskê xwe hebin. Niha heqîqet ew e ku li Kurdistanê hevalê me beşdarî nav refê gerîla bûyî hemû ji bo azadiya Rêber Apo beşdar bûye. Bêguman Yasayê demokratîk entegrasyon û azadî girîng in. Feqet ger ku tenê yasayê çekdanînê û vegera gerîla bê girtin, Ve têrê nake û gerîla wisa qebûl nake. Gerîla tenê ji bo xwe derneketî çi ye? Dibe beriya hemû tiştî mîmarê aşîtê, mîmarê biratiya gelan Rêber Apo bi fîzîkî bê azadkirin. Li ser Va yasayê dibe bê rawestandin. Ger ku wisa nebe, vê qebûl nebe ye. Ev gotin ne gotina me fermandaran an rêvebiran e. Ev gotin a tevayî Hevalên şervan ê gerîla ne. Ango yasa ji bo gerîla derkeve, gerîla çek deyne û gerîla bi azad vegere. Li kêleka wê Rêber Apo jî li Îmralê girtî be. Ya dîn bawerî. Ji bo bawerî be pêşxistin. Dibe ev bê dîtin. Niha komîsyon di parlamentoya Tirkiyê de ava bûye, ev bêguman gavek girîng e. Rayedarên dewleta Tirkiyê dibe va heqîqetê bigirin berçav. Ger ku di va serdemî dîrokî de, di va mijarê de bi rastî gav bên avêtin, vê pirsgirêka Kurd a sedsalî bingehîn çareser bibe û navber gelê Kurd û Tirk de xwişk û biratiya rasteqîn pêş bikeve. Ji bo pirsgirêk bi bingehîn çareser bibe û ji bo aştiyak mayînde bi rê bikeve, teqez dibe di va derheqê de nêzbûnên têrker pêş bikevin. Em di va xusê de stratejîk nêz dibin. Gel me taktîk û lîsk nîne. Em bi Rêber Apo bawer dikin û em va qonaxê ji dil û stratejîk nêz dibin. Bêguman em ê tedbîrê xwe jî bigirin. Feqet nêzbûnê me wisa ye. Ger ku ê hember me jî bi vî şêwazî nêz bibin, bawerî pêş bixînin. Baweriyên yasayî pêk bên, wî çaxê em ê berpirsyariyê li ser me dikeve pêk bînin. Em ê ji bo Tirkiyê de komarek demokratîk çêbibe, erkê li ser me dikeve hemiyan pêk bînine, beşdarî komara demokratîk bibine. Hevalên hêja, gelê me yî bi rûmet. Em 41emîn salvegera Panzî Tebaxê niha roye hîro bi ruhê aşîtî û civaka demokratîk pêşwazî dikine. Ev pêngavek e. Pêngava aşîtî û civaka demokratîk e. Em niha panzî tebaxê bi vî ruhî pêşwazî dikin. Bêguman ev encamek e û ev destpêkek nû ye. Li ser hîmê berhema pêngava panzî tebaxê qonaxek nû bi rê dikeve ye. Em bawer in ev pêngavê Rêber Apo pêş xistî vê bi xwe re di Kurdistanê de, Tirkiyê de, di herêmê de heta di cîhanê de guhertinên girîng pêş bixîne ye. Di çerçeva demokratîk modernîte de têkoşîna demokratîk neteve û sosyalîzma civaka demokratîk ve li her derê hîn geş bibe û xurt bibe. Ve rêya Tirkiyeke demokratîk, komareke demokratîk wisa vebibe, bingeha xurt bibe. Heman demî li Kurdistan zemînê bi va pêngavê re tê avakirin, zemînê bilindkirina têkoşîna azadiyê ye û yekîtiya netewî ye. Rêber Apo ji bo vê banga yekîtiya netewî kir. Em banga Rêber Apo dubare dikin. Di va serdemî dîrokî de dibe em Kurd yekîtiya netewî ava bikin. Ev hêviya kî gelê me ye em va qonaxê bi yekîtiya netewî demokratîk tacîdar bikin. Heman demê bi gelê cîran re li ser perspektîfa demokratîk neteve aşîtî û xwişk û biratiya rasteqîn pêş bixînin. Niha pêngava Panzî Tebaxê wisa encamê xwe yê girîng derketine holê ye. Û em li ser vî esasî stratejiya nû, stratejiya demokratîk siyaset, stratejiya li ser hîmê demokratîk neteve bi rê ketî, dibe bi ser bixînin. Ji bo vê hewceyî bi ruhê panzî tebaxê heye. Ruhê panzî tebaxê ruhê serkeftinê ye. Fedekarî ye. Cardîn di vî demî de jî hewceyî bi vê heye. Hemû gelê me, hemû welatparêz divê va qonaxê wisa bigirin dest û beşdarê bibin. Em li ser vî esasî cardîn cejna Wecînê li we hemiyan pîroz dikin di têkoşîna Serdemê de ji bo we hemiyan serkeftinê dixwazin, silav û rêzê xwe pêşkeş dikin û em dibin bijî bijî ruhê Panzî Tebaxê, bijî bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bi can, bi xwîn em te re ne ey Serok. Bi can, bi xwîn em te re ne ey Serok. Bi can, bi xwîn em te re ne ey Serok. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî!